Seyda Goyan, lekolner, nivîskar, berhevkar û wênekeşekî ku li ser çand, huner û folklora Kurdî dixebite. Ji bo belgekirina mirata çandî ve gotinên devkî, kevneşopya dengbêjî û tevna dîrokiya herêmê, pêşengehên wênekeşiyê, axaftinan û lekolnên meydanî li dar dixe. Vê carê jî ji bo ku çanda cil û bergên Kurdî biparêze û derbasî nifşên nû bike, cilên xwe yên herêmî li xwe dike û di nava kolanên Amedê de digere. Nasnameya gelê Kurd bi Kurdistaniyê didin naskirin. Yani ez bê cilûbergên Kurdî nikarim bijîm. Yani ez her hefte deh roj carek wextê em bêjî ew hestên min netewayetî difûre el xwe dikim ji bo ku ew hinekî dakeve ez rehet dibim tê mal. û ne tenê cilûbergên devera me botan ez ê Xorasan jî li xwe dikim. Ê Behdînan jî li xwe dikim. Min şeş heft taxim heye yani em xakin, Turgalin yani evane û cora cora ez li xwe dikim. Ji ber ku em ber bi dejenerasyonekî berbat ve diçin, bala xelkê bikişînin, bala ciwanan bikişînim ser xwe, teşvîq bikim, geşepêdanek pê bête kirin. Armanc ew e, ma qey çi tiştî. Seyda Goyan her wiha van cil û bergên Kurdî ku ji çar parçeyên Kurdistanê kom kiriye li muzexaneya xwe ya li navçeya Qilabanê jî pêşkêşî welatiyan dike. Goyan her hefte cil û bergên a herêmekê li xwe dike û kolan bi kolan digere. Goyan dide zanî ku eleqeya xelkê jê re pir dibe. Lê belê welatê ji van cil û bergan û ji çandê xwe dûrketine wî değişîne û dibêje Bakurî bi tenê di dawet û di cejna de cil û bergên xwe ên Kurdî li xwe dikin. Taybetmendiya vî niha wekem bêjim mabûye antîka ji vana re dibêjin sêmekîk. Evana êdî nayê çêkirin. Tenê wekem bêjin herekî eget mala yekî de mabe û hema wisa maye. Eva ez ê vî jî dênim ji bo müzeya etnografîk. Li wê derê cî bikin lê canan rojên taybet ên gelê taybet em bêjin festîvalên nêvdewletîn an jî festîvalekî em bêjin wextaya diçim başûr an jî roj hila derekî ciyawaz ez vana li xwe dikim. Nivîskar û lekolner li ser dengbêjî û çand û folklora Kurdî jî pirtûk jî çapkiriye her wiha kilamên dengbêjan di stûdyan de tomar kiriye û nêzîkî 20 belge fîlm jî kişandiye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.